گۆڕەپانە بە گوهستنە هاوڵاتیە ji senterê parêzgeha Duhok bo qeza û nehiyên dewr û berew. Parêzgehên dinyên Herêmê û Iraqê ye. Biryara veguhestina beşek ji vê gûrepanê bo derveyê Duhok. Şûferên vê gûrepanê dilgiran kîne û dibêjin dêgelek kartêkirinê li karê wan kat. تأثير gelek ay. Neferî jî me bixwajî. Ew ê xwat sêmîlê geraç. Kî dê te sêmîlê? Ev nîvasî kê de nayne geracî. Sêra beranî çine zaxo. Vıcı di çawa nevêrî. Ama bi qerara destê wan de ma di çawa çine vêrî. Xudem keş me naçite vêrî. Eğer tenfît bi ser serî me cem naçine vêrî. Çünkü kes nayte vêrî. Wan ne baş ama hiç ku imxwa jî zanin. Yani vêrê em 6000 çine zaxo. Vêgave bo neferî ne baş û bû me jî neyî baş. 6000 دی چتا که ویگاوی 5000 دی چتا مفرقش دی شنیگا 5000 دی 6000 دی چتا زاخ جواب او صبوا نه باش Serokê sendîka veguhestinê li Duhok jî da ku zerer bi şofêran nekevit li şûna veguhestina gûrepanê hindek pêşînyara didete berdem li henên cebecêkar. ما برای خود ند بر یا نه حوالاتید مدایا نه شوفرید مدایا جبر وان اگرید ما بحث لیکلی ببینی که بجا ام دخوازی تین تاری کار بن گل ما گل شوفری ما گل خلقی ما يعني دا بارك زيادة أنا كيف تسلملت في تخي هجار وفون برابط الموظفين احتمال راتبي ترى عائلويين ناكد وترى مدرستون ناكد جو بارك بيخنا سلملتون بوكريتون ام دا خازت تاری کار من اگر جهکی بدیل هبید كان روش آوا و روش هلات احتمال چطور مصلحت دابید داخل چطور یاد جهتون دوید پاره کیمتر Ev biryara pitir ji 700 şofêra bi xwe vedgirit ku dê jî hewan êta veguhestin. Her teksiyek ji van xêzanekiyan jî pitir bi xwe dan dikin. Ku li gûrepana teksiyal Duhokê kar dikin. Ev biryara sendîkayê ji bo veguhestina gera ji teksiya. Kartêkirinê li wan diket û bijî wê jiyana wan pê tête birîn. Şîrvanxwedê Kursad News, Duhok.